Sûretê Ehzab ayet 45 46. Ya eyyuhen nebiyyû hey pê inne erselnaka muheqeq me tişyandiye bi çi wezîfê me tişyandiye wezîfa te çi ye? Şahiden ve mubeşşiren ve nezîra me tişyandiye ku tu bibê şahid li ser ummetê tu şahidebûnê bidê tu bê ya Rabbî min teblîx kir tişta ku te ji min re gotî min jî ji mirova re teblîx kir. Em nikarin bê wala pêxember ji me re negotiye. Gelî temaşevana înternet cana qut dibê li qusurê nemêzênin. Naxwe wezîfa Muhammed go bibê şahid. Ve mubeşşîren û mizgîniyê bidê ehlê cennetê mizgîniyê bidê bawermenda mizgîniya cennetê bidê wa û we nezîren û kafira jî hişyar bikê bi ezabê Xwedê û bi cehennemê. Û we da'iyen îlallahî û dawa mirova bikê bal dînê Allah va bi îznihî bi izn û destûra wî û we sîracen munîren û lampeyeke ku şewq û ronayiyê didê. Naxwe wezîfa Muhammed ku dawa mirovayiyê bikê bal dînê Allah Teala va û lampeyeke ku şewq û ronahiyê didê. Û mizgîniyê didê bawermenda bi cennetê û kafira jî hişyar dike bi cehenemê. Wezîfa Muhammed aleyhissalatu vesselam ev a. Suretê Nîsa ayet 138 Dibe ya eyyuhellezîne amenû heywanê ku îman û bawerî anîna. Amînû bîllahî ve rasûlîhî Gelî bawermenda îmanê bi Allah û Resûlê wî bênin. Yani gelî bawermenda ji xwe we îman aniya îdî li ser vê îmana xwe berdewam bikin. Îmanê bi Allah Teala bênin, îmanê bi Resûlê wî bênin û îmanê bi çê dî bênin? Wel kîtabillezî û îman û baweriyê bênin bi wê kîtaba ku nezzele ala Resûlîhî şiyandiye ser Resûlê xwe. Yani ew kitaba ku ji Resûlê xwe Muhammed re şiyandiye ku Qur'an a. Îmanê bi wê kitabê jî bênin û wel kitabillezî enzele min qeblu û bi wê kitaba ku berê beriya Qur'anê kitaba ku şiyandî ku çi bû? Tewrat, Încîl, Zebûr. Ha îmanê divê ku em bi va jî bênin. Hemû kitabê Xwedê, hemû pêxemberê Xweda divê ku em bawer bikin û qebûl bikin. ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله کەسێ گو کافر ببێ بە الله کافر ببێ بە مەلایکەتا الله قبول نەکەی مەلایکەتا قبول نەکەی و کتوبی و هەموو کتابی وی قبول نەکەی وەکەنها فڵه و یەهودیە بەسە فڵه و یەهودی قورئانێ قبول ناکەن فڵه تەوراتێ قبول ناکەن ئێ تەوراتێ یەهودی ئینجیلێ قبول ناکەن وەڕسولی کەسێک و کافر ببێ بۆ هەموو ڕەسوولە یعنی هەموو ڕەسوولی وی قبول نەکەی یەکی قبول بکەی و یەکی بەس قبول ناکەم دیسە چێ نابێ و کافر ببێ بە ڕۆژا قیامەتێ ڕۆژا داویێ ها کەسێ و فقط ضل ضلالا بعیدا ئەو یا ژرێ دەرکەتیا برێ دەرکەتنەکە دوور و دوور ئەو دوور دوور ژریا ڕاست دوور کەتیە ناخوا کەسێک و ئیمانی بە هەموو کتابا نەوێنن و هەموو پێخەمبەرا نەوێنن ئەوی ژرێ دەرکەتیە ئەوی دەڵاڵەتێ دەیە ئەوی درێ شاشیتێ دەیە و بعیدەن ژریا ڕاستی دوورە ئێکا ئەم مێزێنن فڵە باوەریاوە دبێ بە عیسا پێخەمبەر هەیە ولود بێژن دبێ باوەریا مە ئینجیلێ هەیە تمام گەلۆ باوەریاوە بە محەممەد عەلەیهی سڵات وەسەلام ژی و بە قورئانی ژی هەیە نەخێر نەخوا وە دەڵاڵەتێ دەنا درێ شاشی تێ دەنا حتا گۆ قورئان و محەممەد رە نەهاتبوو حتا گۆ محەممەد نەهاتبوو هێ محەممەد نەبوو بوو پێخەمبەر ئێ گۆڵپەی ئینجیلێ و عیسا پێخەمبەر بوون ئەوە لەسەر یا ڕاست بوون ئەوە باوەرمەند بوون ئەوە هیدایەتێ دەبوون ئەوە لەسەر یا ڕاست بوون لێ کەنگی گۆیدی پشتی 570 و تشتێک ساڵ 500 و نێزی 600 ساڵی. Êdî got çidî de Pêxember aleyhissalatu vesselam pêxembertî jê re hat 603 sal filan. Piştî ku êdî Muhammed bû pêxember Xwe Teala Quran jê re şiyan ku êdî îmanê bi wî pêxemberê dawiyê newênin û wê kitaba dawiyê qebûl nekin û kitabê beriya Quranê jî qebûl nekin ew dalaletê dine di kufrê de ne. Yehûdî jî eynî wilo. Ji xwe Yehûdiya du cara qismek Yehûdî du cara bûne kafir. Qismek Yehûdî du car bûne kafir. Piştî Tewratê re ku Xwe Teala Încîl ji Îsa pêxember re şiyan, van Yehûdiya îman û bawerî bi Îsa pêxember û bi Încîla wî neanîn. Eva hem bûne kafir. Ev bûne kafir. Li ser kufra xwe dewam kirin, dewam kirin. Goyîdî piştî Îsa pêxember re Goyîdî Xwe Teala Muhammed pêxember şiyan û ji Muhammed re Quran şiyan ê Muhammed jî û Quran jî qebûl nekirin bûne kafirê bi Muhammed û Quranê eva du cara bûne kafir. Kufra xwe li kufrê zêde kirin. Kufr li kufrê zêde kirin. Nexwe vana jî dalaletê dina. Êma Muslimana bawermend baweriya me bi hemû pêxembera heye, bi hemû kîtaba û bi hemû resûla heye. Îsa pêxemberê me ye. Mûsa pêxemberê me ye. Dawûd, Suleyman, Zekeriya, Yehya, Şueyb, Yûsif, Yaqûb, Îshaq, Îbrahîm, Îsmaîl, Şueyb, Nûh, Lût, Dawûd, Nûh pêxember, Adem, 124 hezar pêxemberê ku şiyandin lê belê dî navê wa teva em nizanin navê 25 e tenê Xwedê Teala ji me re gotiya em îman û baweriyê bi hemû tênin. Em yekê jî ku înkar bikin em dibine kafir. Em nabine ji riya heq.